پشتی 8 سالان ji şerê Sûriye û kuştina bi sed hezaran ji xelkê sivîl û koçberkirin û derbederkirina bi milyonan, careke din hewlên dubara vegera têkilî û peywandiyan bi rejîmeka dîktator têne kirin û ji aliyê xwe ve ew rejîm bi çi şêweyê dixwaze pelika xwe li pêş cîhanê spî bike û xwe gunehkar derxîne. Di vê dema dawiyê de wek çespandineke ji cîhanê re ku li Sûriye rewş aram e û hemû çalakî tê de birêve diçin, rejîma Sûriye beşdarî di cama Asya de kir û serokê rejîma Sûriye Beşar el-Esed ku bi destê wî bi sedan ji werzişvan hatine kuştin û bi sedan wendabûyî û binçavkirî hene, her wiha bi dehan ji xelkê sivîl yên herêmên Rojavayê Kurdistanê di 2004 de di raparînê de şehîd bûn. Beşar el-Esed piştevaniya xwe ji wê tîma Sûriyê re daxuya kirin. Kiryar sitemkariya rejîma Sûriyê di 2004 de ji ber nicetperestiya rejîmê û şebîheyên wê û kînek ji serkeftinên herêma Kurdistanê û şikandina rejîma behsa dîktator li bajarê Qamişlo di lîstekeke navbera tîma Cîhada Kurdî û tîma Fitûyê ya Dêrazorê, xelkê parêzgeha Dêrazorê û şebîheyên ewlehiyê bi keviran li ber xelkê sivîl rawistiyan û piştre bi guleyan xelkê bajarê Qamişlo kirin armanc, ku di encam de bi dehan şehîd bûn û ew yek ji bo raparînekê hate veguhestin û li hemû bajarên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê raparîn rabû. Piştî van kiryaran rêveberê navenda ragihandinê ya çekdarên Sûriya Demokratîk piştevaniya xwe ji bijardeya Sûriyê ya TUPP ku bi bijardeya Bermîlan tê naskirin daxuya kirin. Mustafa Balî rêveberê navenda ragihandinê ya Qesedê li ser rûpela xwe ya fermî belav kiriye, tê de bê ku hermeta şehîdên 2004 yên ku bi destê heman rejîmê di çalakiyeke werzîşî de hatibûn şehîdkirin bigire, piştevaniya xwe ji wê bijardeya rejîma Sûriyê re anî ziman. Wek çawa pêşwaziya serokê rejîma Sûriyê ji tîma Sûriyê re bû cihê Rexnê li cem çalakvanên Sûriyê, bi heman şêwa piştevaniya Balî ji wê bijardeyê re bû cihê Rexnê li cem çalakvanên Kurd û namayek ji kesên piştevaniya bijardeya Bermîlan re dikin şandin ku vîdyoya sala 2004 ya bajarê Qamişlo li ser torên civakî belav kirin û di wê de çawa nicetperest û şebîheyên rejîmê bi kîn û zikraşiyeke mezin bi Kurdên bi tenê hatine li tîma Cîhada Kurdî temaşa bikin diyar dibe. Ji ber ku bi tenê Kurd bûn û xelkê Ereb û ewlehiya rejîma Sûriyê kîna xwe li hember serkeftinên herêma Kurdistanê û şikandina rejîma dîktatora Iraqê di serê Kurdên Rojavayê Kurdistanê de derbirandibûn.